Ji heyama zêdetirî çar salan penaberên Sûrî bi giştî û yên Kurd bi taybet Roja Cîhanî ya Penaberan bi dilekî şikestî vê rojê pêşwazî dikin ku ew e saleke din li penaberiya wan zêde dibe û xemê wan pirtir dibe. Rêveberiya Kampa Domîz çalakiyek ji bo vê rojê li dar xist. Me filmekê ser penaberan û awaran li Herêma Kurdistanê me heqet ku miletê Kurd çend nexweşî dîtîne me pêşkêş kir. Ev e jî derbirîn bi hindê bû ku me wek miletê Kurd hemî gava derbederî dîtiye, nexweşî dîtiye û jiyan zehmet dîtiye bo hindê ku bişên em bigehîne armanca xwe ya hera mezin. Li hêlekê din li Duhokê rêxistina UNHCR bi hazirbûna cîgerê parêzerê Duhokê pêşingehek ji bo penaberên Sûrî û yên Tirkî yên ku berî deh salan penaber bûne û awareyên Mûsilê û Şingalê û derdora wê li dar xist. Û bi vê helkeftê jî daxwazê dikin şemî rêkxirawêt UN'ê û rêkxirawêt NGO her wisa hikmeta federal ku destê harîkariyê bigihîne van awara û derbedera çunka ve pêtivî hemî harîkariyan e pêtivî hemî xizmetan e. Seraray ku parêzgeha Duhokê ku ev e nêzîkî pitre salekê ku ev aware û ev penabere lê akincî bûyîne. Penaber dibêjin penaberî ji wa re bûye wek xewnekê, nizanin wê kengî jê hişyar bibin ku ew li cih û warê xwe ne. Penaber bûn tiştekî gelekî nexweş e. Em bi hêvî ne înşallah piştî vê rojê yanî em mutmenî ne tiştekî yanî gotî nêzîk û ne dûr înşallah em hemû vegerine welatê xwe û ev navê penaberbûnê ser me re be yanî. Weke vê rojê em mala xwe bin. Kes ti cejna ji bo me çêneke. Em mala xwe, em bêne bîra xwe vê rojê û hemû bi kêfxweşî vegerine cihê xwe û aramî bikeve dinyayê de. UNHCR rêxistineke navdewletî ye ku ew mafê penaberan diparêze. Lê tê zanîn goneyek yan dido lê bi sedan karkerên penaber mafê wan hatine binpêkirin bê ku ev rêxistin yan rêxistinên din ê mafê mirovan bi hewara wan ve here. Tenê bi gotina dibêjin em ê hewl bidin golwa xwedî derkevin. Ev e wez'ekî cida ye. Eger ew şexsey ku mexdûr bûye muraceata rêkê qanûnî bikit, ekîd 100% dê de'm bo ête kirin, dê rêberî bo ête kirin, de muşkîla wî hel bibe. 130,000 penaberên Sûrî piraniya wan Kurd in sînorê parêzgeha Duhokê de hene. Di her roja cîhanî ya penaberan de li parêzgeha Duhokê cihê herî mezin ji penaber û awareyên Herêma Kurdistanê dimînin, cih ji penaberên Kurdên Sûrî û awareyên parêzgeha Mûsilê û Şingalê û derdora wê. Her sal wek vê rojê hêviyên penaberan ku vegerin cih û warê xwe û rewşa wan çareser bibe. Heman demê de navê penaberiyê jî li ser wa bête rakirin. Ji bo Orient News, Rod Îbrahîm, Duhok.